شر درونên Tirkiyeyê jêrxaneya Hesedê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê wêran dike û hewildanên li dijî terorê têk dibe. Fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî bi vî sernavî analîzekê di Enstîtûya Washingtonê ya siyaseta rojhilata jêrîn de dinivîsîne. Pêşî fermandarê Hesedê balkişand ser êrişên Tirkiyeya dagirker ên pêncê çiriya paşîn û eşkere kir ku deverên av, petrol û kehrebeyê hatin bombebarankirin û Enqereyê jî wekî armancên rawa bo xwe nîşan dan. Li gor Ebdî, rawestandina êrişên Tirkiyeyê û çareserkirina dosyaya saziyên wêranbûyî û yên giştî erkê civaka navdewletî û hevkara wan hevpeymana navdewletî ye. Ebdî li bara teqîna Enqereyê jî got ku wexta me bi êrişa li dij Wezareta Navxweyî ya li Enqereyê bihîst. Me hest pê kir ku dê Tirkiya êrişê Hesedê bike. Tevî ku me ew tawanbarî red kirin. Lê xuya ye ku Tirkiya berî wê amadekariya êrişê dikir. Ebdî diyar dike ku gelek caran wan xwestiye peywendiyên cîrantiyê bi Tirkiyeyê re saz bikin. Lêbelê wê 105 dever bombebaran kirin û 47 kes jî kuştin. Êrişa herî hovane ya li dij Akademiya Hêzên Asayîşê ku di encamê de 29 endamên wê şehîd bûn. Êrişên Tirkiyeyê jiyan li herêmên me rawestand. Fermandarê Hesedê da zanîn ku şerê dronên Tirkiyeyê bi nesazî wêran kir û sivîl kuştin. Lewra Hesedê berê xwe da çareserkirina vê krîzê û bala xwe ji ser tevdîrên li dij Daişê avêt. Her wekî hişyariyê dide ku dê ev êriş qadeke fireh bo zindîbûna Daişê çêke. Wekî nimûne Daişiyên ku ji zindana Xwêranê ya Hesekê re viyan. Serêkaniyê ya ku Tirkiyeyê ew dagir kiriye bo wan sitargehe.